Li Kobanê Neşet ji DAIŞ'ê mirîşkan çêdike. Yanî ne ji şiklê DAIŞ'ê lê ji tankên DAIŞ'ê ku li pey xwe li Kobanê hiştine ji wan tankan mirîşkan çêdike. Hûn bêguman Neşet nas nakin. Hûn ê divê fîçera ku niha em ê ji we re pêşkêş bikin hûn ê Neşet ji nêzîk ve nas bikin. Ev 20 sal in hesinkar e yanî heddad e û ne weke her hesinkarekî ye li Kobanê. Ew ji perçeyên tankên DAIŞ'ê ku di şer de di şerê li Kobanê wêran bûbûn tiştên gelekî ciwan çêdike. Ji xwe re bifikirin wî ji hesinê wan tankan fîgora maestroyekî muzîkê jî çêkiriye. Piştî rizgarkirina Kobanê Neşet ji xwe re kire kar ku perçeyên hesin kom bike, bi taybetî jî hesinên tankên ku hatine xerabkirin, tankên DAIŞ'ê, wan hesinan bibire, piştre lehêm bike û li gora fantaziyên xwe çend çakûçan jî lê bide û tiştekî hunerî ciwan jê çêbike. Vîvyan Fettah li Kobanê çû serdana Neşetê Hesinkar Heddad. Temaşe bikin. Havîn û zivistanan ji hev dernaxe. Welatiyekî xelkê Kobanê bi berdewamî di nava paşmayên şerê DAIŞ'ê de digere û ji hesinê tank û topan peykeran çêdike. Neşet dibêje ew bi xwe hesinkarek wekû tevaya hesinkaran bû, lê piştre wî xwest riya xwe biguhere. Vaya tiştekî bi êşigê yanî êşigê vî bajarî vî welatî ez ew dikim yanî wek em bêjin ev qit'a bi xwe vaya parçeyekî ji dibabe ye va qit'a ji vir de min wanî guhertin yanî hinek kar tê de çêbûye erê na min kire em bêjin maestro. Yanî ji ji aliyetekî yanî em bêjin dibabe teqle aliyetekî musîqa bike yanî tiştekî girêdayî musîqa da be. Neşet yê ku ev 20 sal in hesinkariyê dike, ji sala 2004 an ve yekem peyker çêkiriye. Dibêje sazkirina peykeran bi hesin ji yê dar û keviran zehmettir e, lê bi zora agir ew serederiyê bi hesin re dike û armancê xwe bi dest dixe. Niha kevir bêt madake nerm e yanî qolayê gor hesin nerm e bi rehetî merî kane pê re kar bike bes hesin madake eşk e yanî wek hûn gî zanin ino şaştî tê de çêr nabe yanî şaşetî dikelife êmek pir dixwaze. Neşet xwe ji bo vekirina pêşengehekê amade dike ku tê de 50 parçeyên karê xwe yên dest nimayiş bike. Di nava bajarê Kobanê de jî yek ji karên wî ku peykerê fermandarekî Kurd e, hatiye nimayişkirin. Ev jî di demekê de ye ku piraniya kel û pel û alavên di şerê dijî DAIŞ'ê de hatibûn bikaranîn, niha wekû nîşana serkeftinê li ser cadeyên sereke yên Kobanê têne dîtin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kobanê.